Rêkeftina dawî ku li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî hat çêkirin, him ji aliyê gazê, him ji aliyê avê, him ji aliyê kehrebê de yanî ew qase tesîr ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî hatiye kirin, li gor wê jî civak xwe di debara rojane tê kirin û di nav vê van êrişê dawî de jî Yanî em bêjin çi qasî em bêjin jî civak bi aliyê hecrê de dixwaze ku wan bibe lê ew ev civakaya bi axa xwe girêdayî bi welatê xwe girêdayî. Gelek saziyên me hatine hedefkirin, him kehreba hatiye hedefkirin, him cihê gazê hatiye hedefkirin, him cihê avê hatiye hedefkirin. Rastî jî ev sûcekî pir mezin e. Yanî ji bo gelên herêmê em bêjin rastî jî zehmetiyekê pir dikişînin. Em ê dikaribin bê gaz û bê av û bê kehrebe jiyan bikin lê em ê nikaribin bê xak û bê rûmet jiyan bikin. Rast e zehmetî li ser me tê meşandin wekî gelên herêmê bi giştî. Ema vê gelî jî soz dayî ku heta dawî jî li ber xwe bidin û di serî de jî û di dawî jî jî de em disekinin jî dibêjin heta dawî jî em ê li ber xwe bidin wekî gelên herêmê û di her demê de di her wextê de jî em ê bêdengiya cîhanê şermezar bikin.